îro dîşemê pazdeh çile êrişên Tirkiye ser herêmên Kurdê Sûriyê berdewam kirin. Durûnên Tirkiye duwazdeh êriş li Qamişlo pêk anîn. Gostasyona kehrebê sê caran hat armanjgirtin. Her wisa taxên Qenat Suez, Qudûrbek, Ellaya û devera pêşesaziyê li rastî êrişan ve hat. Li aliyekî din xalek ya hêzên ewlekariya hindirîn sê caran li rastî êrişan ve hat. Di encama wê de cibilxana li wê xalê dihat teqandin. Li gorî agahiyên heya dema amedekirina vê raporê ziyanên canî tunene lê deverên hatin armanjgirtin hatine rûxandin. Navçeya Tirbespiyê jî li rastî êrişan ve hat. Zeviya Ewda li rastî bêtirî êrişekê ve hat, her wisa stasyona kehrebê ya bajêr hat armanjgirtin bi du êrişan. Li navçeya Dêrikê zeviyên rêmelaniyên petrolê hat armanjgirtin. Du rêbendên kontrolê li navçeya Dêrikê hatin armanjgirtin. Li Dirbesiyê sê êriş, yek li ser holeke dawetan û stasyona elektrîkê ya bajêr du êriş li ser wê pêk hatin. Di encama wan êrişan de karkerek birîndar bû. Li aliyekî din li navçeya Zerganê li ser xeta cûtekar di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Artêşa Tirkiyeyê de. Artêşa Tirkiye grûpên wê ve girêdayî piçekên giran û hawnan ew dever armanjgirt. Li navçeya Kubaniyê jî gundê zormegarê li rastî tobarandina bi hawin û çekên giran ve hat. Li aliyekî din xwepêşandan li dijî êrişên Tirkiye li seranserî herêmên Kurdê Sûriyê derketin. Ji destpêka êrişa Tirkiye sêzdê çile de û ser derecehiya sê rojan çil xal hatin armanjgirtin. Di encam de 5 leşkerên rejimê hatin kuştin, 8 sivîl jî birîndar in. Zana Umer dengê Amerîka. Qamişlo.